Ji bo ku tune nebim ketim devê dengbêjan, bûm çîrok, ji nava lêvên dapîran herikîm. Di riknê guhên neviyan de bûm bingeha baweriyê, di şevên lal de bûm lorî. Di binê xêliyên sor de bûm hêsir û lorîk, bariyam li ser hevsarê kumêtan. Bûm henek û laqirdî li şevbihêrk û civatan. Di bêdengiyê de bûm hêvî, bûm awaza dayikan û min zarokên xwe di dergûşan de aşt kirin. Li çiya û zozanan li gel dengê şivan û berxivanan bûm awaza bilûrê. Bûm melodiyên cûr be cûr ketim ser lêvên bêrîvanan. Di girtîgehan de zarokên min hatin lêdan. Porê keçê min, nenûkê lawên min hatin kişandin. Li sêdaran hatim daliqandin, lê ez tune nebûm. Îro stran im, îro helbest im, îro pirtûk im, îro kovar im. Ez heme, ez zimanê dayika xwe me.